Hevalê têja hevalê berrizîn heyî bi xêr hatin ser çava ser sera hîvîdarim hemî baş bin. Xişket min birayet min babetê me evruke cûra û cûr in dê ser şerê DAIŞ axivîn dê li ser wî xaniyê li ser navê Mesrûr Barzanî li Emrîka diyar bî û beyannama hikûmeta herêmê li ser wî rojnamevanê Emrîkî dê axivîn û her wesa jî dê Ser gelek babetê diyê cora cor axivîn û babetê muwelîda û kehrebê û empêra yanî her sabah etroşî bi tenê ser naavît ez dê mijarê ser axivim lê ez dê heqîqet û rastiya empêrê bi kehrebê û kehreba hikûmî û ya muwelîda ka ev çêroke çi ev e seh sale çêdibît. Sih sal e ya çend bît û û nayete çareserkirin. Boçî muwalîde her hene? Yanî hin kehreba bi zehmet e tu çêkey. Ez dê meseleyê muwalî bi tefsîl avim. Xişket min, birayet min, ezîzet min peycê me tev da pirês ev e bu cara siyê tête qifilkirinê. Heta nika sê peycêt me yê qifil bîn. Yê tev da pirês. Sê peycêt me li tev da pirês yê qifil bîn. Û em naçarîn me peycekê diyê vekirî, yê nîye hêşta. Ez hêvîdar im wî peycê me li tev da prês ew ê nî me vekirî, layk bikin, abonent bikin, da bişên babetê xwe tê de belave bikin. Ev e sê peycê tev da prês hat teqifilkirinê. Hikûmeta Herimî, hikûmeta Mesrûr Barzanî şerekê qirêj û yê mezin yê elektronî dijî peycêt me diket. Ev ez nêzîkî sal û nîve ye, accountêt min, peycêt min welhasil her çend heyva carekê hêrişekê diket. Wesa hizir diket ku dê em bêdeng bîn, wesa hizir diket ku em êdî neşên berdewam bîn karê xwe de. Lê ev e xewna Wa ye, xewna we em dê her berdewam bîn, dê her peycê dî vekin, ev e girt, êkê dî, ev e dî, êkê dî. Elhasil ev xebata û ev karwane dê berdewam bît ser difna Mesrûr Barzanî û hizba wî. Ji ber ku dengê me dengê azadiyê ye, em ê rastiya bala ve dikin. Em ê dengê Miletê hejar û mezlûm digehîne hemî ca. Lewma ev denge qet bêdeng nabîtin. Daxwaza şeva dikeyn peycê me yenî tev da press like bikin. Likeê me ev şeva il sê ciha belave dibît il peycê min me kî revend il youtubê tev da press û li facebookê tev da press peycê nî. Hişket min birayet min we hemiya va roja dît DAIŞ bi şeva ku rojeka da bûne firan bûye caran û hat net sahê de û dest bi şera kir. Çawa çêbû, kî ve bûn ev e, boçî berî nûke nedike û heta dîmayî. Yanî Me her ya gotî û em her bêjîn DAIŞ çêkiriya hindek dewleta ye. Hindek dewletê eqlîmî bi taybetî Tirkiye dema DAIŞ diket û ev ye ne ave şartiye. Hindek hêzên mehelliyê lokalî dema wa dikin û bazirganiyê bi tîcaretê gel dikin. Bo nimûne Partî Demokratê Kurdistan û kurê Mesûd Barzanî Mensûr Barzanî ke mezintirîn bazirgan e li gel DAIŞ. Amerîka vê zanit, Iraq vê zanit, Hizbet Kurdistanê hemî zanin, dewr û ber jî dizanin. Lê DAIŞ yariyek e. Yariyek e bo têkdana wez'ê siyasî, bo têkdana wez'ê cî û siyasî li Iraqê û li menteqê hemiyê. DAIŞ ya bêdeng bû. Şevek rojeka da aktîv bû. Şer kirin, cih girtin, gund girtin. Heta dî bayîkê. Teb'en ev babete yê girêdaye vekêşana Amerîka li Iraqê. Me gelek cara gotî û Amerîka teb'en dehan cariyê gotî dê em dîmayîka 2021 dê li Iraqê vekêşîn. Ev e heşt heyve dibêjin, heft heyve dibêjin û me hemî cara jî îşareta xwe dê dayê ku dê Amerîka xwe vekêşît. Hindeka me dikere kenî, hindeka bawerş Nûçe û dengûbasê cîhanî nedikir, baweş Rûdaw û Kurdistan 24 dikir. Xwedê Mesûd û Mesrûr û Mensûr û ev e çi bêjin baweş wa dikir. Lê heqîqet Amerîka dê xwe vekêşît dîmayîka vê heyvê. Vekêşana Amerîka helbet Hindek kartên siyasî dê têkel û pêkel bin. Hindek cihê dî dihêne girtin û hindek cihê dî hêne berdan. Li vêre Tirkî. Temaya wê ya di Kurdistanê de bi taybetî ya di Kerkîkê de û bîrê di neftê. Ev DAIŞ'a nû ket navbeyna vê feraxa emnî de çêkirî ewa êk du kîlometr navbeyna ceyşa Iraqê û pêşmergeyê ev e bû tektîka hêlayî. Ev e sê çar sal e. Yanî meqûl e neşên kîlometrekê navbeyna xwe de zeb kin. An hema pêk bendin her du pêşmerge li vîlayê ceyşa Iraqê li vîlayê pê sed metra jêk dîr bin. Miçkî ne du sê kîlometr şerîtek çêkiriye da DAIŞ te re bê dibişît. المهم eme yariyeke yariya dewliye Amerîka de xwe vekêşît Tirkî divêt xwe nêzîkî bîret naftê biket Tirkî divêt xwe nêzîkî Kerkîkê biket hewasa hejdê şe'bî divêt hindek cihê dî bigirîtin ew ê nehatîne girtin heta nûke hindek ciha zap ketin nehêrê ji dest derkevîtin dêre şerekê çêdibît bi îaza Tirkî û cêbecakirina DAIŞ û Partî Demokratî Kurdistan. Û muwafeqeta êkêtiya geş ya gemje ya gel ya gelhû kurê Celalî ew ê dîneke hemayê bîye gustîrk destê Mesûd Barzanî da. Nizanît ku yariyeka çawa tê kirinê. Vêca em ê dibînîn hindek şerê çêdibin, hindek herekê çêdibin û tiştê dijî dê çêbin. Ji ber ku her heşda şe'bî divêt hinde ciha bigirin, her heşda şe'bî divêt hinde ciha Ne berden û îhtîfazê pê bikin, her tirkî jî divêt hinde cihê dî bigirît û her tirkî jî dê Heşda Şe'bî hinde ca kide derê bi ser navê şerê DAIŞ û partî û pêşmerge û vêca hindek xwelî serê me dê hene kuştin, hindek feqîrê hejar dê hene kuştin, dê ji kîstê xwe û bavê xwe şin. Nişkîstê xwe bavê xwe çin ji ber ku yê planeka dewlî eqlîmî Tirkî yê cêbecê dikin. Ez bêre dîfa'ê ji DAIŞ nakim, DAIŞ terorîst in, DAIŞ yê plana Tirkî cêbecê dikin bi hemahengî gel Partî Demokratî Kurdistan û xelkê me yê hejar jê tête kuştin. Nezanê têne kuştin, nezan! Nezanê têne kuştin. Kesê hindî Mensûr Barzanî tîcaret û bazirganî li gel DAIŞ nekiriye. Kesê hindî partî tîcaret gel DAIŞ nekiriye û nûke jî hat girtî. Ev çi têne xwedan kirinê ew ê ew ê mexmûr. Çiyayê çiyayê Qereçûl. Ew kî wa bi xwedan dikir? Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî kî benzînê dete, kî erzaqê dete, kî tîl dibet, kî dibete xestê, kî derbana dete. Kî dete wan? Eger destê hewe li gel danebîtin, destê Tirkî li gel danebîtin û bi çavniqandina Amerîka. Ev e dîtina min e. Eger Amerîka çavê xwe lê neniqînît, ew neşên wara bînin. Bes Amerîka jî mecbûr e hene tiştaya qebîl diket. Yariyeka siyasiya qirêj e û qurbaniyê wê xelkê qûlî ser û feqîr û hejar in. Ev e li ser babetê DAIŞ hîvîdar im, hîvîdar im kes germ nebît xwe dide kuştin. Direweka mezin e viha, direweka mezin e. Di hindek ciha girin, hindek bîre di naftê girin, di hindeka dane kuştinê bi navê Kurdayetiyê û DAIŞ û terorîst û hêve wêve û yariye, yariye hatiye tekinê. Nebine, nebine darê sotandinê bû germkirina vî şerî. Darê sotandinê bû germkirina vî şerî xelkê hejar û feqîr e, xelkê belengaz e. Ev jî babetê DAIŞ û viya min bi kurdî ser bixwim çunku van roja ya germ e û vêca û vêca tên û çin û direwa dikin. Hevalet min, xîşket min, birayet min şêr bikin, şêr bikin. Ev rûkel Silêmaniyê helkefta roja cîhanî ya mafên mirovan. Rêxirawa Çetra Aştiya Nêvdewletî, Mizallet Selam El-Alemî, Rêxirawa Çetra Aştiya Nêvdewletî, malbatên zîndaniyên devera Behdîna, malbatên şoreşgerên devera Behdîna, malbatên serkirdên devera Behdîna ew ê di zîndana Barzanî de û ew ê hatine berdan. Malbatê to hemî dawet kirin bajêrê Silêmaniyê û xelata aştiyê ya Rêxirawa Çetra Aştiya Nêvdewletî pêşkêşî malbatê wan kirin. Boçî li Silêmaniyê, boçî li Hevlêrê ne, boçî li Dihûkê ne. Hemî xelkê Dihûkê ne yan devera Behdînan in. Malbata Barzanî, zalim û diktator Barzanî rêkê navete rêxraweka aştiyê ya cîhanî bihêt malbatê zîndaniya xelat ketin li Hevlêrê û Dihûkê naçar bûn û çine Silêmaniyê spasiya parêzgarê Silêmaniyê dikin ku ev rêke daye û rêk lê negirtiye her çende eger partî pêş wext zanîba mumkin bû qebîl nekiriba lê deng jê neîna û vê spêdê hemî çûne qaê ve û çalakiya xwe encam da. Spasiya Rêxirawa Çetra Aştiya Nêvdewletî dikin ku xelatê aştiyê di sala 2021ê pêşkêşî zîndaniyên Devera Behdînan kirîn. Helbet hîn hemî dizanin çalakvan û rojnamevanê Behdîna ew ê li zîndanê de yê dibîne simbula aştiyê li deverê, li dewleta, li cîhanê, li Ewropa. Dehan rêxrawet mafê mirov yên li ser nivîsî, bi dehan dewlet û wezaret û Yekêtiya Ewropa raportê li ser nivîsîn wê belave kirîn. Lê diktator Gelek caran hesabê bi çi kesekî nakin û dê li ser ser hişkiya xwe çin û difin bilindiya xwe heta difna we bi erdî dikevît, heta serê we bi erdî dikevîtin û dê kevîtin jî. Înadê bike Mesrûr Barzanî, çend tu înadê bikeyî jiyana te pitira kurd bî, çend tu înadê bikeyî emrê te yê kurd bî, çend tu înadê bikeyî tu pitirê mekruh dibî, menbûz dibî, def miletê xwe û cîhanê hemî hey dizê gendel, dizê gendel. Xişket min, birayet min hewa hemiya van du roja. Babetê wî xanî li Meyamî gulê bû. Teban ew xanî xaniyeke zorê biçîk e li Meyamî ke belgêt fermî û resmî derketin yê li ser navê Mesrûr Barzanî. Em dê serî avadî bi kurtî axivîn, xişket min, birayet min, malbata Barzanî bi dehan sale yê mal û serwetê vî miletî dizin wê bend kene di banqêt Ewropî de. Bi dehan çalakvan, dehan rojnamevan, dehan rêxiraw dîvçûnê li vî pareyê dikin ku li kîrê ye. Gelek cihayê eşkera bî, gelek cihayê diyar bî lê mixabin Mixabin hemî wexta li ser navê hindek kesê dî bîye, ser navê hindek bazirgana bîye, li ser navê hindek kompanya bîye û kurêt Mesûd Barzanî Mesûd Barzanî yê berî bîn û çi eleqe pê ve nebîne çimku çi tişt ser navê wan nebîye. Çi cara we ew xeletî nekiriye ku tiştekî li ser navê xwe çêkin li Ewropa û li derve. Hemî wexta Ser navê koçkêt xwe û simsarêt xwe û kiçe modêla wêt ew tî nodben ser navê wayê çêkirîn. Lê vê carê keftnê, vê carê keftnê kelmiya mîxanekê bi 18 milyon û 300 hezara ke muhamiya wan xeletiyeka kirî û li ser navê Mesrûya çêkirî û pê da tewqî kirî lê piştî gê pê hesiyayîn Cara ku diya ser navê rakirî. Teb'an ektê wî xanî hem yê def me, kak reş der ewî ektê hem yê derê xe. Ektê wî xanî li Ewropa li Amerîkayê li hemî zanin wextê xaniyek tête avakirinê ji roja destpêka avakirina xanî melefê wî yê li dayra tapûyê. Em bêne tapû li vêre tiştekê dî dibêjinê. Ka kê ew erd kiriye? Xerîtê wî çi ye? Muhendis kî ye? Kê ava kiriye? Piştî avakirî çend sal li ser navî maye? Firoştiye kê? Ew ê kirî kî ye? Kê firotiye kê? Dê bijî xanî xîlalê 50 salan de çar pênc kes daye firotiye yek û du. Melef û ewraq û tişt hemiyê wî ektî de nahêne berzekinê. Hindî ew erd û ew xanî li wê re heye. Ev xaniye xaniyekê biçîk e cezîreka biçîk li Meyamî ketbîte cergê Meyamî û girantirîn cih e li Meyamî li Amerîka. Xanî zûrê biçîk e seydeliyeka tê ve ne tiştekê muhîm e ew erdê kirî. Ne xanî û kira xanî kiriye. Wek min gotî mihamiya we xeletiyeka kiriye li ser navê Mesrûrî çêkirî û îmza Mesrûrî. Ev melefek geşte destê rojnamevanekê Amerîkî Zak Dar ke navê wî Zak û babetek li ser belave kir. Helbet. Et layfê me pêşî de me behsê villa Mesrûr Barzanî kiribû ewal Virginia. Villa wî ewal Meklên Virginia me behsê wê kiribû ka çawa ser navê Stêr Group û Heval Doskî û heta Dîbayê kiriye. Teb'a me vîdeoya ku hey ser villa wî de hewa dîmayîka bernamijî lê din. Kak Reşde dîmayîka bernamijî ew vîdeoya ya villa Mesûd Barzanî vîdeo me hatiye bo me dest me keftî lê me hewa lê din. Bes ew villa li Mecklen li Virginia li ser navê Mesrûrî nebû li ser navê Heval Doskî bû. Çîroka wê me hemiya gotî. Elmuhîm em dihêne xaniyê Miami. Ew ê bi 18 milyon û 300 hezara. Ev yê rojnamevanê Amerîkî belave kir û behs kir û got. Taban rojnamevanekî Amerîkî li rojnameka Amerîkî ya muteber neşê direwa belave kir. Ji ber ku vêre cihê qanûnê ye. Ev e ne Hevlêr e. Ev e Amerîka ye, ev e Ewropa ye. Mesrûr Barzanî tu bêjî diraw kir. Eger diraw kiribî tu here şikayetê lê bike, here mihamiya bigire. Dê bi sedan milyon dolara wan siza deyî. Rojnameyê divê re, dezgehê divê di ragihandinê xidanê dixwe sedan, sedan, sedan milyon dolar û euro ne. Vêca ew neşên tiştekê diraw belav bikin heke belge destî de nebin. Ewa hemiya dîtin ew belge teb'en ecir gel hewa me eva bi milyarayê dizîn. Bi sedan milyarayê dehan milyar ne bi sedan dehan milyara va parê dizîn. Em şinî bihên behsê xanekê 18 milyonî bikin. Aha ecir gel hewa me. Bes boş em dê behs keyn. Çunku ev e pêngava êkê bû belgê êkê bû ke hatiye girtin ser navê Êkê binemalê. Ev hemî milyarek hatine dizînê, hemî sernavê tendekê dîne. Sernavê diwanînin. Ev e cara êkê ye sernavê hat tiştek derdikevîtin. Xetweka baş e, pêgaveka baş e. Were Mesrûr Barzanî maaşê xwe lêk de te ev 18 milyar e û 300 hezar çikî ve înan te ev xalî pê kirî. Mela Mistefayê bi te hêla bûn. Lan Mesûd Barzanî bi têla min weş kî beynayne. Ji eve xaleka zora giring bû. Eve ev hevîre de gelek avê vexwit. Ev hevîre Mesrûr Barzanî de gelek avê vexwit. Dê difnate li erdî de sera vê sera vê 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 pêngavê. Û dê hêşta hê tiştê bi rê ve ha tiştê bi rê ve. Mesrûr Barzanî, Ezîz Barzanî kî ye? Ezîz Barzanî ke te li gel dehan kes a bi tewa pare daye ser navî li Ewropa û cîhanê. Eger tewqîa Ezîz Barzanî li gel nebît ew neşê we para biderexî. Taban evayê çi kî rextê para dejîn sed milyona dane ser navê kesekî. Ew kes neşê teserûfê gel biket heke şexsê duwê jî li gel nebît tewqî kir. Here berê xwe de ewê wan pare danayne ser navê wan, gelekê ji wan şexsê duwê li gel wan keseke navê Ezîz Barzanî. Ezîz Barzanî. Navê Ezîz Barzanî yê li gel wan. Divêt Ezîz Barzanî ji gel îmza ket wî hazir bît heta bank şêt wî parê didê. Yani we pare biriye ji deva bes nedane ser navê êkî. Yê ser navê êkî bes ew êk neşêt bê muwafqeta kesê duwê bi derexît. Bê muwafqeta kesê duwê neşêt derexît. Kesê duwê kî ye? Li gelek ciha, li gelek banka yê navê Ezîz Barzanî ye. Ew Ezîz Barzan kî ye? Em zanîn kî ye. Em zanîn û Mesrûr û Mesûd û kurê wî dizanin kî ye. Vêca Biborin. Mesela ew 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 xaniye li Miami pêngaveka geleka baş bû, geleka giring bû û dê lê dê çek û çal. Aha vêca Mesrûr kete li pêt xwe ew heviya dihîdît beyannameya hikûmeta herêmî ya Mesrûr Barzanî Beyannamek derêxist û îttîhama şanyarê kir xêzana Serkewt Şemsedîn ke endamê Parlemanê Iraqê ye, îttîhama wê kir ke peywendiyeka sozdariya li gel rojnamevan Zak heye û ev melûmatê ser vî xanî dayne Zak dixelet in û bê esas in û bê binema ne û Bi resmî hikûmeta herêmê, hikûmeta herêmî ya Mesrûr Barzanî beyannameka resmî ya fermî. Jinekê Tuhmet exlaqî bû çêdiket ke ev babete yê dîre ji rastî ye. Her piştî wê beyanê bi du saetan rojnamevan Zakî Emerîkî hat û axift. Gotî ne ji dîr ne ji nêzîk ez vê jinê nanasim û çi peywendî li gel nînin û ew tiştê min belavekirî min belgeyet pê heyîn û min ê ji dayret hikûmeta Emerîkî înane derve. Û eger Mesrûr Barzanî rast biket bila bihê skalayê ser me tomar ket û ser rojnama me tomar ket ka ev belgeyên me heyîn direw in an rast in û peyvekê Mesrûr Barzanî wesif diket hîn hemîşe biçine twîtterê wî kak Reşder nama Zakî derêxe axir du wişe dibêjtin Mesrûr Barzanî beraz e dibêjtê beraz Mesrûr gote te tu beraz î rojnamevaneke Amerîkî twîttera xwe de nivîsî Barzanî beraz e behsê te Mesrûr tu beraz î dihere şikiyatê lê bike dihere skalayê ser tomar ke dihere te muhamiyet heyî here Amerîka bêje vê vê rojnama Amerîkî Bêbextiya bi benayî xanekê kiriye milkê min û ewraq û tişt ne dirist in û mizawar in. Di her heyî beraz. Bes bo me diyar bû ew berazê rojnamevan Şikrî, Şukrî Rêkanî, teror kirî berî çend saleka Xtê hewel asayîşa Dûkê gotî berazekî Şukrî teror kir. Bo me diyar bû ku ew beraz Mesrûr Barzanî ye. Fe'len tuyî beraz û te şukrî rêkaniye teror kirî heyî beraz babê te jî beraz e. Heke beraz neba hewa xelk teror nedikir û hewa nedigotî beraz yê teror kirî. Heyî beraz kurê di beraz a. De here şikiyatê bike, de here panê rojnamevanekî Emerîkî bi nivîsî li twîtterê gotî tu beraz î. Bes fe'len şikle te ye beraza ya Mesrûr. Hey beraz, hey bê rewişt, hey diktator, xwînmej diz, talançî çav şor, çav şor, dizîker. Mesrûr Barzanî tu dizîker î, babê te jî dizîker e. Birayê te jî dizîker in. Ew nanê hîn dixwin nanê heram e. Ew nanê hîn dixwin nanê vî miletî ye. Ew paretî dizin paret vî miletî ne. Hey dizîkerê dizîker. Hey talançê talançî. Hey bê rewiştîn. Ezîz Barzanî ev ê te dana li gel hindeka îla bi tewqîayî pare derbiçin hemî ekteriyê li dev me. Teb'en evî xanî cemaet. Evî xanî ez a şinî evî tiştê eşkera kim. Ev xaniyê li Miami yê kirî bi 18 milyon û 300 hezara. Delalê wî Saqî Barzanî bû. Saqî, Saqî Barzanî. Em çûne di înternetê de me melefê wî xanî derê xist ka kengî erz kiriye bo firotinê. Teb'en wextê erz kirî bo firotinê sihra wî 11 milyon û 700 hezar bûn. Bê zerîbe, li gel zerîbe bine nêzîkî 13 milyoneka. Kêmtir 12 û 800, 13 yanî tiştekî wisa bû. Berî bi kirin cemaet. Baş e ça hewa bi 18 kirî, 18 û 300 a, 18 milyon û 300 a. Saqî, pere tu delal bû bo vî xanî. Saqî, saqî. Aha. Desk û filan fîstan nizanim çê ev delalet mala Barzan ew ê li wêrê. Taban ev xaniye bi 11 milyon û 700 hezar hatiye elan kirê. Çawa çû 18 û 300 bida. Çawa eqil çêkir. Vê re diyar dibît ku delalet Mesrûrî bi xwe pareş Mesrûrî çêkirî û yê dizîn. Yê gotiye xudanê xanî te bi 11 û 700 ya erz kirî, binivîse 18 û 300 dê tiştekê zêde jî deme te, ferqa wê bide min. Û Mesrûrê gemje nezanît. Û fi'len ya welê hatî. Here Mesrûr Barzanî, te divê di ewa ewraqa jî îd me derve bo te. Kak Reşde wa wereqa bîra derve ke sihra wî 11 û 700 in, berî ew bikirin. Te çawa pejda kirî? Heke ew delalet Kurdê li gel te hîle li te nekiribît û û bi xwe wajê ne pare navit bine ser. De here bere xwe bidê. Here bere xwe bidê. Kak Rejde lê bide lê bide. Lê bide. Birayê gemje wallah tu yê gemjeyî. Tu gemjeyî kura tu çinînî kura tu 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 tirahatî tirahat tirahat tirahat. Hey tu rahat. Emniyet el Adîle rast dike. Tu heta nika hewa dizî dikirin û paretîna Ewropa bi navê Serwer Pêdawî, Lawîn Pêdawî û heval Doskî û birayê wî û nika hewa ew ê ew ê Şêrwaniyê înay hemiyê li bin kontrola ye. Bin kontrola van dewleta û FBI û polîsî û daîre zarîba hemiya. Ev ê Şêrwanî ew cara dî bi navê wî belave kirî. Vêca ev tiştê hî dikin hemî li bin çav. Sîrwan Barzanî a Sîrwan Barzanî jî hêlî nû bê Mûsekê lê day ha. Mûsekê Sîrwan Barzanî day da paret wî dibinî bez ê carek wedî behs keyn bi dirêjayî. Xwîşket min birayet min eva jî ser vî babetê em axiftîn. Em dê nûke heyne babetê xwe yê duwê û muwelîdêt kehrebê. Hevalêt min xwîşket min birayet min şêr kin babetê me şêr kin. Youtubê tevda press, Facebookê tevda press, peycê min me kê revend. Helbet Peycê Facebookê Tevda Press hate qifilkirin. Ev e sê peycên me bi navê Tevda Press hatine qifilkirin. Der encamê rîport û şikiyat û hêrişên elektronîyê Mesrûr Barzanî duke keyfe a binên. Lê me yekê dî vekir. Ev karwana dê berdewam bît, ev xebate dê ya berdewam bît û em narawestîn. Ebeden em narawestîn dê berdewam bîn. Hey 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 beras wekû wekû wî rojnamevanê Amerîkî zav gotî Mesrûrê Beras Beraz e. Hevalê têja hevalê birêz xwîşkêt min birayêt min. Bihêne ser mesela kehreba niştîmanî û kehreba malî da ev e çi sirr e ev e çi sihr e ev e çi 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 tişt e sih sal e çareser nabîtin. Boçî di her malî de hebin boçî kehreba niştîmanî nahebît. Ev e Eger berê xwe bideyne biznizeka geleka mezin e. Mal nîne li Kurdistanê heyvane pare nene te parêt muwalîdê. Parêt kehreba muwalîda. Mal nîne ve seh sal e dere tê. Ev pare kî ve çî kî li pişta va muwalîda ye kî ye hûn dike te he. Ev rûke de bi hemçikê bêjîn. Gelek cara xelkê gazindê dikirîn û xwepêşandanê dikirîn û nerazîbûnê diyar kirîn ser muwalîda. Xeberet gotî da Xwedanet malî da, aftêt gotî da Xwedanet malî da. Bes werin da em têbigehîn. Sir çi ye, nihênî çi ye? Ev malê de her berdewam in. Kehreba niştimanî nîne. Eger zêde jî bû dê dene Bexda. Nadene te. Da malî de şûr ken. Da para ji te wegirin. Ev e Divêt em hemî vê şûlê bizanîn, vê yariyê bizanîn. Ev e şûlê mafya ye, mafya. Ez dile dîfaê ji Xwedanet malî de nakim. Bes ez dê rastiyekê bêjim. Ev pare tu de malî dê sedê 95 ji vî parey çite di berîka hindeka de rêka behs kir ku di berîka kê de 5% çite di berîka Xwedanê malî dê de. Vêca Xwedanê malî dê yê heqe wî ji amile tên û cihê tên û ey bi xwe îcaza malî dê ev pare wergir bîtin û yanî Xwedanê malî dê ez Nakeve sebeb. Xwedanê malîdê ne sebeb e. Ez kesê ji Xwedanê malîdê nasim. Bes ez piştî min dîvçûn vî babetê kirî, bo min diyar bû. Bo min diyar bû ku mafiyeka li pişt vî babetê heyî. Biavêjim tiştekî, biavêjim. 100 salê dî mala Barzan li ser hukmî bin, hîn 100 salê dî dê halê hewa eva bît û dê her para dana malî da. Çiko ew pare tu ji devê eyalê xwe werdigirî te bi kehreb tu yê deye mala Barzan. Ez ê nûke bêjim, min dek nava dê bi awa bêjim. Ka kîne mafyayek muwalîdêt kehrebê. Kîne nahêlin kehreba niştîmanî hebîtin û ew pare bû kêçît. Êk Mensûr Mesûd Mistefa Barzanî Serokê mafya kehrebê. Du Xalê wî Rebî Şêx Mihemed Xalid Şêx Ehmed Barzanî. Sê Xalib Rebî Şêx Mihemed Şêx Ehmed Barzanî. Çar Xanim Rebî Şêx Mihemed Xalid Şêx Ehmed Barzanî. Ev çar kesên Barzanî. Mensûr û xalê xwe Rebî û her du kurxalêt wî Xanim û Xalib. Evene serê seh sala parê kehrebe şaxa we digirin malî da. Çawa? Vêca wan du kûçik jê teyn, du kûçik li dûkê teyn, êk dibêne Hesin, êk dibêne Enwer Etrûşî. Vêca Hesinî navê xwe kiriye Şêx Hesin. Hesin û Enwer taybetî Hesin mesela naftê yê kehreba malî da ew şûle we birêve dibir. Ev her du ke jî bine birayê eşqî Etrûşî. Eşqî hîn hemî eşqî dinya ser me cara ku dijî behsê wê kirî. Eşqî Etrûşî ew ê şelwalê wî her rol erdekî. Hesin û Enwer birayê eşqî de ne. Sehbet çi ye? Ev navên min gotîn, Mensûr û Rebî û Xalib û Xanim û Sîrwanek jî ey kak Rejder Sîrwanî derxe ew ê sayîqê Mensûr Barzanî. Ev Sîrwane, ev Sîrwane berî çendekê girt bû. Bo çi girt bû? Gotî wela deşûnê dikirî, diziyê dikirî nizam çi. Teban ev e wekîlê Mensûr ye. Çend dizî, pîçatî, hêve wêve Ev sîrwane hemî şûlêt Mesûdî diket. Mesûdî girt heyvekê piştî hingî berda û nûke jê li gel. Şûlê xwe wekî berê diket. Îca ez ê bavême ser vî babetî. Menteqek hay bêne Koşê yan Kaşê. Kaşê yan Kuwaşê taban Kaşê yan Kuwaşê jehrekê barînî jehrekê belavet ket li devera Behdîna ev nexweşiyet seretan û nexweşiyet pîs hemî şû wêrê tên. Ji ber ku 56 palangayên neqanûniyê li wêrê heyîn neftê paqij dikin û tekrê dikin û difiroşin, ew jehra li kaşê tête belavekirinê û çite di nav bay de devera Behdîna hemî jê zerermend e. Jehr e, jehr e, jehr e. Hewa bi xwe dît wekala nas ya cîhanî ewa li fezayê ewa li heyvê pîstirîn menteqa cîhanê derket kaşê. Hema ya sor bû. Yanî jehreka dirist e. Yanî bayê devera Behdîna û Dihûkê û Sêmêlê wêrê jehre sebeb ev palavga û mesfayê kaşê. Teb'en min dihê raporteka Rûdaw xînd ya 2019 ha ya 2019 bêjtin 57 mesfayet neqanûniyê li wêrê hikûmeta xwecihî ya Dihûkê biryara day her hemiya bigirît. Heta nûke nehatîne girtinê. Bêjtin rêveberê Daîra Jîngeha Dihûkê ke navê Mihemed Tahir e yê gotî evan palavga, evan mesfa kartêkirineka mezin a li ser kiştûkalî hey, zîraetî ya hey, li ser ava bîret miyah cofî ew bîretul edî de ew av hemî bîte jehr û û tiştê pîs ji ber van palavga ew nefta dikevîte erdî û tiştexarê ew av hemî pîj bît bêjtin kartêkirineka mezin a li ser masî hay ew ê li ser da hey çunke ew av çitewêrê û baran wî tîtexarê yanî bêjtin jehreka mezin e. Ew tiştê min gotî Mudîrê Jîngeha Dûrikê Mihemed Tahir 2019 li Rûdawiyê gotî. Bêjtin 57 Palavgayê teyîn eva sala 2006 ê were. 2006 ê were yanî 15 sal e tu yê helkêşî wî bayî wê helmê hemî jehr, hemî jehr, hemî jehr. Ca nebêje ev ê diriz bû seretan hatê, ev ê cehêl bû mir. Ev hemî sebeb ev ye. Herin bi xwe bixînin. Înterneta li ber destê hewe herin bi xwe bixînin kanê neft û mesfayet neftê û ev tişte çend tesîr û kartêkirineka mezin û xirab ser tenduristiya te dikin, ser jiyana te dikin. Hînê di nav jehrê de dijîn da pênc şeş kesek para wegirin. Da Mensûr û xalewiyê Rebî para wegirin. Ca dihêm ka dê dihêm bexdem malîda ka boçî parê malîda çi eleqe bi me heye û kehrebe çi eleqe bi me heye. Taban Mensûr Barzanî nefta sihêla û nefta hêve hêve ya diziyê ya teşqelê rojava bîne û bibe hemî destê Mensûrî de. Hemî destê Mensûrî de. Tîne kîrê bara pêtir ji wê tîne kaşê yan kuaşê dene. Kê dene van palawga? Ev palawga çarê şiwayet Mensurî ne, şiwa 57 e, yê diyet xelkê dî ne. Vîca yê teyînî mesûlekê li gel, zengînekê li gel ev palawga hemî neftiş Mensurî dikirin. Taban Mensur xwe nafiroşî. Wekîleke Sîrwan e, serperiştiyê ku çend hatin. Firoşî te kê? Palawga birêka kê? Xalê xwe. Xalê wî kî ye? Rebî Şêx Mihemed Xalid Şêx Ehmed Barzanî. Du navêt mezin tirahateke jê derketî ke navê wî Rebî e. Rebîî Ew naftê taban eve destek ji bo destekî bû çî çî da mezderê serekî eleqe pê ve nebîtin. Mensûr xalê xwe diyasît Rebîî. Hindeya çî ka hinde kurêt min. Rebîî jî kurêt xwe dayne wêrê, kurêt wî jî hesinê dane wêrê. Dê hesin kûçikê hesin gel kûçikê Mensûrî Sîrwan ew ê sayiq dê ela SMS a hinde para bi devê hinde para bîne, hinde para bi devê hinde para bîne, hinde litra hatî, hinde tankeret hatî, hinde para. Mensûr û Rebî û kurê xwe jî bes sindoqê dolara tijbirên. Her sindoqek milyonek e, eve deh sindoq, eve sed sindoq, eve 20 sindoq. Zanî wisa teqsîm kirî. Mensûr neftê dete Rebî'î, Rebî rêka kurê xwe dete Hesinî, Hesin dete va palavga heniya. Ev palavgaya vê neftê dikirin, vêca çî tankera bo Tirkî, dikene gaz, dikene penzîn, dikene nizanim çi û dene muwellîda jî. Bera Xwedê. Se'ir Kî tehdîd ket? Ew ê palavga. Palavga si'irê ji kî vetînin? Ji wê ew ê dikirin. Yanî dê bêjin sibehî em pêr giran bû. Tayî bû çi giran bû? Çimkî zewqa Mensûrî lê da qubara kirî xisaret bî hinde senta zêde ket. An hinde dolara ser si'ira naftê zêde ket. Ya ku zêde diket dê rebî jî zêde ket. Rebî'u kurê xwe jî de zêde ket. Ek wa zêde kir, dê Hesin jî zêde ket, Şêx Hesin jî de zêde ket. Ê heku Şêx Hesinî zêde kir, dê xidanê Palawga jî zêde ket. Ê heku zêde kir, dê xidanê Malîda jî em pêra xwe giran ken. Çunku wa jî nefit girantir kirî. Boçî nefit girantir kirî? Çunku Palawga girantir daye. Boçî Palawga girantir daye? Çunku Hesinî girantir daye. Boçî Hesinî girantir daye? Çunku Rebî'î girantir daye. Boçî Rebî'î girantir daye? Çunkî Mensûrî girantir daye. Êkê bi êkê ve girê daye û tu di mala xwe de dê sera empêrê neftê ya empêrê kehrebê lefte bilind bît. Sera wî dê zêde bît. Dê çi li mewzû'ê hêt? Êkê wekî Sabah Etrûşî dê hêt. Di havê de xedaret malî de. Dê xelkê sosyal medya havê de xedaret malî de. Xedarê malî de biya waciya diziye hemiya. Nahêm pavejne Mansurî, pavejne Rebî'î, pavejne Şêx Hesinî. Ew in. Ew in naftê bilind dikin û nizm dikin. Bica dê ji serî heta xwarê heta digeyte malî de bi rex mala te ve û se'rê empêrê te zêde bî. A ev ye esasê mewzûî. A ev ye mafiya kehrebê. A ev ye nahêlin kehreb ya niştîmanî çêbibît. Sed sal e dê ev hukmê bike nahêlin kehreba niştîmanî çêbibît. Ew dê her nafta reş dereva malî de da para ji te wegirin. Yanî ev parê li Dihokê yê malî da kom bît sedê 95 tişte digeriya. Hesinî, Rebî'î, Xalibî, Xanimî, Mensûrî tişte digeriya wa da. Hîn xêrê ji xwe nebînin. Hey micrimêt micrim, hey talancê talancî, serê seh sala ye xelk pîviya malî dawe. Vêca vê germê kerema niştîmanî çare sik ew dê bîne xwarê sikrêta çi dibêjinê. Besila tu bi xwedê ke ye, hîn bi wijdana xwe ke ye. Bi dehan kes, dehan kes heta nûke netîca kerhebê ku ev tişt keyî da xwarê bilind kirî ya motora kerhebê lê dayî yê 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 sotî û yê kuştî. Riha van, giyanê van, xîna van hemî stayê te de Rebî, Rebî'ê micrim. Rebî, babê te însanekê baş bû, bapîrê te navek bû, bes tu micrim î, tu rahatî ebdê para yî. Tu xalib û xanimê xwe, hîn ebdê te para ne. Hewa hetka Şêxê Barzan bir. Babê te heta mirî nezanî pare çi ne, pare nedikine destê xwe de. Hey micrim, hey dizîker, hey talancî. Ne bes Mesûd û kurê xwe dizîker in. Rebî tu, tu, tu kurê xwe jî Xalib û Xanim jî dizîker in. Hîn jî talançî ne. Hey talançî, hey bê wijdan. Hey bê wijdanê bê wijdan. Tu şermekê ji xwe nake eva seh sala tu vî parê ji xelkê wergirî yê kehrebê yê empêra û yê filan û yê fîstala naftê hît denê û hîn nahêle xelkê kehreba niştimanî hebîtin. Padê were Mesrûr Barzanî zelamê çaksaziyê hikûmeta herimî dê were wa palawgeha bigire hîn newêrin bigirin çunku yê Mensûrî ne Mensûr û Rebî'ê naftê didene wan. Çaş wa palawge palawgê Mensûrî û Rebî'î ne. Hîn neşin, hîn neşin wa palawga bigirin. Pa dê were çaksazî, dê were Elî Teter, dê were Elî Qeşmer, were mihafizê Dihûkê. Were mihafizê Dihûkê here Kaşê, here Kuwaşê, here wan 57 palawgê te yê qanûnî darêxe. Bes tu newêrî, ji ber ku dê Xalib û Xanim te dere ber şeqa, dê bi qondirê li gel te ax bide Elî Teter, dê bi pêlav gel te ax bide Elî Teter, tu newêrî xwe nêzîkî wa bikeyî. Xwe di here bigire, xwe di biryara hikûmetê ya derketî wa palawgê dê qanûnî bigirin. Hîn bo çî nagirin hey tu re hatîn. Ji ber ku yê di Mansûrî ne, ji ber ku yê di Rebî'î ne, ji ber ku yê di Xanim û Xaliba ne. Hey tu re hatê tu re hat. Ev e çaksazî, ev e hikûmranî. Dê hîn vî şiklî hikûmranî li Kurdistanê ken. Hey nezanîn, hey cahilîn, hey bêwijdanîn, hîn bêwijdan in, hînê bi nanê zulmê mezin bîn, hînê bi nanê heramiyê mezin bîn. Sih sala xelkê me di ezaba kehrebê da ya malî da da. Bes da Rebî û Mensûr neftê firoşte malî da. Da para para bikene di berîkê da. Xelkê dûkê xwe li ser nanîne bixwid. Yê birsiyê hey, yê feqîrê hey, yê hejarê hey, hemî heyva parekê mezin dite malî de û kehreba malî de ew pare jî çi det der û diftê Mensûrî û Rebî'î da. Hey Rebî'ê tira hat. Xanim û Xalibê bê exlaq. Ew mezraa hewa hey li zawî te gel Şêx Hesin û û Hesin û Mesinax te hî çin jink û kiçka dibe newêrê. Xanim, Xalib, yê mala wî şîşe bî tê dera navê te kesê Xalib û Xanim here here çavê xwe bide eyalê xwe û kiçik û red xwe. Bes dî pîçatiya bikeve li mezraa, bes nanê xelkê bixwe, bes naftê firoşe malî de da para hîn hesil ken. Bes e bihêlin bila xelk kehreba niştîmanî hebît. Me tartorekê hey qereqozekê hey navê navê wezîrê kehrebê ya şî me hema sihbet eve ya wezîrê kehrebê. Tu baş dizanî tu neşê kehrebê çêkeyî. Tu dişêyî çêkeyî bes tu newêrî. Dê Rebî û Xanim û Xalib hê te dane ber şeqa hey wezîr. Divêt hisa malîdaya kehrebê hebîtin. Divêt hebîtin. Eva eva ya çaksaziya çaksaziya ya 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 birayê gemje çaksaziya birayê gemje. Yani hîn tê bigehin hevalê têja. Em pêrbilinkirin û nizimkirin Xwedanê me wel derî na. Bela Xwedê tu ji binî vê re here heta çiya serî digihîte Mensûrî û Rebî'î. Ew in sebeb kesê din nîne ha Xalib e, Xanim e, Rebî e, Mensûr e. Mala Barzan in. Teban Rebî xalê Mensûrî ye, xalê serokê hikûmetê ye. Serokê hikûmetê Mesrûr Çaksaziyê di xalê xwe de bike, di xalê xwe de Rebî'î. Ewa kiriye milyardêr ew Xanim û Xalid. Ewa kirine milyardêr. Here çaksaziyê di we de bike hey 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 nezan hey beraz. Tu fe'len tu berazî. Teb'en men mesela DAIŞ min ji bîr kir wextê ku em behs kirî ew Mansûr Mansûr yê kiriye mesûlê hemî mîhweran. Taban ew roja çûye çûye wî gundî li Mexmûr taziyê wê rojê de kurê wî darvan teyareka taybet siyar bû çû ji derveyê welat da îlaca pê xwe bike. Taban darvan berî du sala hadîseka tirbêlê li ewî dê kiribû li Mesîxê kiribû pê wî şikest bû pê wî şikest bû emeliyet kiribû ew roja Mensûr çûye def aîlê şehîda kurê xwe jî gel xwe bir bi metarê bi teyara taybet hate ji derve da emeliyat duwê bû darvanî bikin û çû xwe deyka şehîda we dikir. Kura ez ê bêjim ewa xwînî serî xwe nedane kuştinê bû van. Ew roja Mensûr çûye def deyka şehîda. û cilê kirînê û riza xwe kiriye mesûl hemî mihwerê Kurdistanê wê rojê kurê teyara taybet çi îlacê teyara taybet û û ew jî dê jî bila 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 bi sê kurê tey dewayê ke me qurbaniya Barzanî dê bikê bikê min ji tu nakeyê xwe jî bike qurbaniya Barzanî kerek te girtiye kerek te girtiye. Vêca Mensûr bûye mesûlê mihwera wî yê neftdizînê û tîcaretê û qeçaxiyê, vêca hema dê şinî bîte faltone, fantone, yên rast in, hemî ka jê derkevî dîmayka, dîmaykayî bê. Hevalê têja, hevalê berêz xişket min, birayet min. Em dê vîdeoyekê nû nîşa we deyn ser ew villa li Virginia McLean Mesrûr Barzanî bi 12 milyona kirî Ka nîveka wê ya çanê ye. Em dê li vêre hewa hêlîn û dê spasiya hewa keyn û dê bêjîn hewa şoreşa me, şoreşa hejar û mezlûm a ya berdewam e. Dê bêjîn têkoşan, berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.